Di roja pêncemîn ji qedexekirina giştî welatiyên Kobanî gilî û gazinca ji nekarîna peydakirina pêdeviyên xwarinê ji keskayî û berhemên ajalan dikin. Namaze, malbatên bilingaz û karkirên rojane ku ji bo deh rojan karîn li cem wan tune bû ku xwe ji bo kirantînê amade bikin. Ew daxwaz dikin ku ji bo wan çarak were dîtin û li tax û kolanên wan derfetê çend demejimêran hebe ku dîkan werin vekirin. Ez di vê daxwazê de me ku nû rêveberî çareseriyekê çêbike ku dikaneke dikanan bi wexteke mehdûd ji bo sebze, ji bo keskayî, ji bo her hemî tiştî amade bike wê baş bibe. Ji ber ku milet felaketê de ye rastî jî yanî heta mast nage bajêr e. Niha îro mast bê hefyon e. Bi rastiya kê yanî keskayî tin e, xudre tiştek tin e. Yanî ne rojek û di din e ku însanekî karkir û Cî mexzûnî xwe mihedded yanî nikonê wqas ka pera bikire rojane dişuxile û ew dike. Kurdistan 24 ew daxwazên neşteciyan ji bo rêveberiya kantona Kobanê vekust. Lê wan ji aliyê xwe ve serrast kirin ku nikarin biryara qedexekirinê têk bibin. Ji ber ku li gor wan destûr ji bo dikanên keskayî bidin dê tevahî bazirgan û firoşkar jî wê yekê bixwazin. Heta niha tiştê ku me ji muwatinînê xwe xwestî heta niha pê îltîzam bûn û hezir baş derbas bû û em bi hêvî ne ev hezira berdewam bike û milet berdewam bike ku bi teqeyûdê xwe bi tiştê ku me ji wan re gotî ji ber ku ey xelelek ku çê bibe Em bê meselen ji meselen ku mehelat ne werin vekirin ê keskayê ê xwarinê tişt mişt ku gerek dibin dikê di vir de ey xerq çê bibe dikê fewdak çê bibe û nîlinê va hezira berdewam bike û û xwestekî me yanî em bêjin cî xwe bigire yanî xwestekê me ji hezirê. Li gor pizîşkên Kobanî ku biryara qedexekirina giştî ta roja îro encamên baş bi dest xistine ku rêjayê belavbûna nexweşiya korona kêm bûye. Ew yek jî tevî bandora xwe yê neyenî li ser derfetên jiyanê yên rojane rehetî li cem welatiyan çêdike. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.